Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî yê ku tê de em behsa dawîtirîn berhemên nû yên hunermendên me her wisa jî berhemên yekemîn ji ciwan û keçên me îro jî em ê behsa berhema keçeke Efrînî bi navê Sozîn Hemo berhema xwe yekemîn bi awayê doyuto li gel Îzzet Ebdo derxistî bi navê Soza Me ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê her wisa jî Em nas bikin bêtir Sozîn Hemo wê bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em li perçeyek ji stranê guhdar û temaşe bikin. Bala xwe ji te venakim, şer û cengan ku ez rakim, sond û soz û peymana min ku ez dil bi hisnê şakim. Bala xwe ji te venakim, şer û cengan ku ez rakim, sond û soz û peymana min ku ez dil bi hisnê şakim. Ez jî wisa li ser sozê her ser sal û her Newrozê nayim xwarê ji biryarê ji ber zirt û fortî hozê. Ez jî wisa li ser sozê her ser sal û her Newrozê berxa te me li vê dinê heta dikevim wê kozê. Belê niha jî hunermenda ciwan Sozîn Hemo bi riya telîfonê ji Holendayê tevlî bernameyê dibe. Rojbaş Sozîn. Rojbaş. Elo. Belê niha jî wê hunermend Sozîn Hemo bi riya telîfonê tevlî me bibe. Niha me re ye. Roj baş. Roj baş. Pîroz be berhema te yê nû Sozîn soza me. Saet xweş, saet xweş Çavîn û destpêkê ez dixwazim sibeha her kesî li xweş bikim. İnşallah her kes di demekî xweş de bêjî. Belê. Sozîn ka em nas bikin ji kengî hûn amadekariya derxistina vê stranê dikin? Bi Xwedê ev strana me ewel car yanî em stranek xwe çê dikin. Ê min berê tecrübek min hebû bi rastî. Min strana henê li tecrübe yanî min daweta birayê xwe ke hediye jê re stran. Lê piştî wê jî bi rastî yanî ji zû de em ez ji xwe re distrênim li malê li cem hevalê xwe distrênim lê ne yanî ne karekî me professional bû vê carê jî me xwest em tiştekî tecrübekî ji xwe re tecrübek xênaî wek dibêjin. Heger me dît li me re xweş derket inşallah em ê inşallah dewam bikin. Baş e, em nas bikin grûpa karê vê stranê destpêkê de ez nas bikim ev stran ji gotinê kê ne her wisa jî awaz kê jer çêkiriye Sozîn? Erê, niha gotinê strana me ya Geryan Seyro ye. Belê. Mamoste Geryan Seyro. Belê silavê me şêr e. Û Û awazê stranê ya mamosteyê me û hêja Dilo Dogan a. Belê hunermendê hêja. Silavê me Erê. Û belavkirina muzîkê Fîras El Huseynî ya. Û derhinerê klîpê Deysim Dogan a. Belê silavê me ji wan tevan re li ku derê hatî. Silamê me ji wan hemû re hat hene. Li ku derê hatî tomarkirin ev stran, Sozvîn? Li kîjan studyoyê? Bi xwedê li welatê Elmanya hatiye temavkirin. Ez bi xwe li Holanda dijîm. Lê lê derhinerê me li Elmanya bû. Me ew cih îxtiyar kir, her der îxtiyar kir. Yanî bi dilê me me xwest em tiştekî dilê wan çêkin ji ber. Baş. Em behsa klîpê bikin, çêkirina klîpê, ew dîmenên xweşik we li ku derê ye we kişandiye Sozîn? Li mintiqa Essen bû ez dibêjim. Dûrî mintiqa Essen. Belê. Çima te xwest berhema te yekemîn wilo bi awayê doyuto be? Çima meselen te nexwest ku strana tu tenê bistrê? Ev daxwaza te bû. Bi rastî niha ez zû de ji strana hez dikim yanî pir zû de dizanî. Lê lê hevjînê min ew jî dengê wî xweş bû. Belê yê ku bi te re Yanî ev strayê. stran Slavê me jê. Tu sax bê. Navê hevjînê min jî Ezet Ebdo ye. Belê. Em her du ji xelkê Efrînê ne. Belê. Lê zanê wextê em yanî wextê daweta me çêbûye bi sidfekî min ew jî dengê wî xweş bû yanî me nizanîbû bê welo dengê me her du xweş bû. Me got çima na yanî em tecrûbekî bi hevdû re çêkin xweştir e bê meselen ê keçikek û zilamê xwe meselen wilo stranekî xweş çêkin kê min dizanê em nabînin meselen meselen keçikek û hevjînê xwe bê ino stran bêjin an strana dibêjin me pê hesiya wê xweş bê wê tiştekî bi dilê miletê me bê bi rastî jî ez yanî ez xwe nahesibênim ke hunermend an ke stranbêj te zanî ev tecrîbe me û dawî ye. ف يعني ان شاء الله هكذا دلي ملت بي امش خور امي تمام امي دوام كن يعني ان شاء الله Belê dengê Efrînî gelekî xweş in û dengê we her du jî xweş em nas bikin di çêkirina stranan di sozîn gelek jaran zehmetî tên. Ti zehmetî rastî wiha tên di çêkirina vê berhema yekemîn? Bi rastî zehmet eştir nebe piçek hebû icbarî me cara me û ewilî icbarî we piçekî hebe bes bi rastî yanî em ji heq derketin ji te bêjim. Ê baş e. Hestê te çî Sozîn? Hestê te çî ku strana te yekemîn derket? Ê min berê yanî şebiyek me biçûk heye li ser li ser sefha Instagramê cem min alem milet heye yanî cem min zêdetirî 240,000 mirov min mutabeîne li ser Instagramê lê ez ji berê de însanek gelekî şebî me bi rastî piştî wê jî em gelekî heş strana dikin û gelek alem ji me re gotin stranan bi lûxet hindî çêkin lê me gotin em Kurd in em dixwazin strana me û ewilî bi Kurdî be û heta lehca stranê jî Kurdiya yanî Kurdiya fusha wek Ereb dibêjin. Belê Kurdiya petî. Erê. Baş e projeyên we niha we strana xwe yekemîn derxist di dema pêş de wê stranên din hebin yan ha hîna hûn bendê binerin ka derdor çawa bibîn. Em ji ana da dest pê dikin bi rastî. Strana me û dudoyê em dixwazin gelek strana çêkin inşallah û em dixwazin dîsa em stranek folklorî jî çêkin tiştek yani folklor tê de hebe cilê me û Kurdî û yani tiştin wilo xweş em çêkin inşallah lê di demên pêşî de inşallah hûn Hûn ê bibînin yani. Baş e. Niha te anî ziman ku hûn diramin di berhema xwe yî duyem jî. Ew ê jî wê bi awayê dueto bi yan jî wê single yanî tenê tê bistirê yan ew tenê bistirê? Zanê îhtîmal heye rastî ez tenê bistirênim ew hevjînê min jî tenê bistirênê. Lê haliyan em bi hevdu re yanî em duo çê dikin em bi hev re ne. Baş e. Piştî fetrekî erê belkî strana min jî bi tenê hebe û ya hevjînê min jî hebe. Hêviya serkeftinê ji bo te Sozîn her wisa jî ji bo hevjînê te Ezo Ebdo Ebdo tu bixwaz tişkî bêjî di dawiya vê hevdîtinê dikerim bik. Saeta we hemû we xweş bê û ez dixwazim timî înşallah her kes me guhdar dike di demekî xweş de bimîne ya Reb. Gelek spas ji bo te keça Kurd ya Efrînî Sozîn Hemû me behsa berhema te yekemîn kir soza me tu her hebî û pîroz bi. Bala xwe ji te venakim Şer û cengan ku ez rakim Sond û soz û peymana min Ku ez dil bi hisnê şakim Bala xwe ji te venakim Şer û cengan ku ez rakim Sond û soz û peymana min Ku ez dil bi hisnê şakim. Ez jî wisa li ser sozê Her ser sal û her newrozê Nayim xwarê ji biryarê Ji ber zirt û fortî hozê Ez jî wisa li ser sozê Her ser sal û her newrozê Berxa te me li vê dinê Heta dikevim wê kozê. Min cenîne ji te pêve Ji wê xûnava bi lêvê ve Xewn û umîda emrê min Her du sêvên bi darê ve Min cenîne ji te pêve Ji wê. Xunava bilêvê ve xewn û umîda emrê min her du sêvin bi darê ve. Bi serî te ez jî wiha nas nakim şeva ji sêva Tim mîla te li min didî na te bitim li te ciha Bi serî te ez jî wiha nas nakim şeva ji sêva Tim mîla te li min didî na te bitim li te ciha. Livek gul û yek gulyoz e Ji bo strana jiyanê Gelê te dilxweş awaz e. Livek gul û yek gulyoz e Yek perde ye û yek jî saz e Ji bo strana jiyanê Kenê te dilxweş awaz e. Ka xweşiya ji te xweştir Ew şekir ji te şîrîntir Kanî buha li dinyayê Ji te laliya te bêhtir Ka xweşiya ji te xweştir Ew şekir ji te şîrîntir Kanî buha li dinyayê Ji te laliya te bêhtir. Her gav bêtir ji gava berê Dira dixim ez li berê Şîraniya kenê te can Xwe nagirim li hemberê Her gav bêtir ji gava berê Dira dixim ez li berê Şîraniya kenê te can Xwe nagirim li hemberê. Çawa ez ê şîro vekim, çîroka eşqa te vekim. Piştî te koro dîno, soz bê li min ez to vekim. Çawa ez ê şîro vekim, çîroka eşqa te vekim. Piştî te re koro dîno, soz bê li min ez to vekim. Bala xwe ji te venakim. Sond û soz û peymana min ku ez dil bi hisnê şakim.